بۆچی گەلەچەک پارتیسێ پارتیا سبەڕۆژێ دبینیتن و پارتیا دەسەڵاتێ خەمسارە بۆ پێنگاوێن یاسایی و پێنگاوێن داهاتیên سەرکەفتنا vê proseyê erê ew çawa nêzîkî vê proseyê dibin. Hêjayê Ayhan Sefer Oston, wekîlê Serokê Giştiyê Partiya Sibarojê Gelecek Partîsiyê mêvanê min e ji Enqereyê. Hûn gelek bi xêr hatina Kurdistan 24 nêrîna Partiya Hewa li ser vê proseyê xuya bû bi taybetî ji aliyê Serokê Giştiyê Partiya Hewa ku rexneyan li desthilatê digirît û dibêjîtin. Desthilat weke pêwîst nêzîkî vê proseyê nabît yan jî sistin, xemsarin, gereke lezgîntir bin, bieceletir bin. برأياته دفيت شبكن مثلا. Şunu ifade edeyim, sizin de belirttiğiniz gibi. وەک وێژە ئاماژە پێکرد یەکێ جۆتمەها 2024 برێز باخچەلی دەست بە پرۆسەی کرد یەکەم ئالیێ و پشتەوانی دا پارتیا سبەڕۆژێ بوو و لیدەرە یەکەم jî Ahmet Davutoğlu bu. Geçen süreç içerisinde Divê dema derbasbûyî de taybet de proseya yekem ya çareseriyê de çi ezmûn hatine wergirtin ev ezmûnên xwe li gel Dem Partî, li gel Erdoğan, li gel Bahçeli hatin parvekirin. Gumanên xwe, tirsên xwe o şîretên xwe herwa pêşniyarên xwe kirin car car naciye em zanin bi raport û nameyên nivîskî jî ev pêşniyarên xwe kirin piştî Bahçelî em karin bêjin ku kesê ku herî zêde piştevaniya proseyê kiriye Birêz Ahmet Davutoğlu ye. Baş. Destpêkî ez vê bêjim niha ez piştreciye ez karim rexne li desthilatê bigirim. Baş. Hêjayê Ayhan, gelek alî çareserkirina vê pirsê biçekdananê ve girê didin. Hûn jî qebûl dikin pirsa Kurd, pirsa sed salî ye. Çawa ev pirse divê biçekdananê ve bihête girêdan? Yani ji ber çi ev nêrîne, ji ber çi ev axeftine dihête kirin? Bi rastî jî desthilat berbûyê arasteyê ve ku digel bêdenkirina çekan hema bi serê xwe pirsa Kurd çareser dibe bê pêngavên yasayî û destûrî? Aslında ben bir çeviri yapacağınız için çeviri yapacağınız ji ber ku werger heye ez min gotinê xwe temam nekirin lê ez dixwazim rexneyên xwe li desthilatê bigirim ku temam bibe. Desthilat taybet hevbeşê mezin AK Parti û Birêz Serokkomar gelek tirs bi tirs nêzik dibin newêrekin tirsa wan heye ku dengên xwe ji dest bidin wek wê jî amaje pêkir ev pirsekî sed salan e eger ev pirsekî sed salê tê çareserkirin aramî tê welat tê navçeyê em tenê ji bo welatê xwe nabêjin dema em dibêjin Tirkiye bêterör em dibêjin navçeya bêterör wek em behsa aramî dikin tenê behsa Tirkiye nakin aramiya Sûriye, Iraq û Îranê hemûyan dikin. Divê mijarekî ew xas girîng de divê desthilat zêdetir çalak ve zêdetir daxwazekî zêdetir hebe lê em dibînin salekî derbas bûye hêjî gavên pêwîst nehatine avêtin. Tenê di nava parlamentoyê de gavtên avêtin û di prose di nava parlamentoyê de hatiye hepiskirin ji ber ku di parlamentoyê de hemû aliyê hene dixwazin berpirsyariyê belavê hemû aliyan bikin lê berpirsyariya desthilatê û berpirsyariya dijbera opozisyonê ne yeke wek mînak eger yasayekî were derxistin divê destpêkê divê yasayê de kesên ku di nava PKK de cî girtine de çi bibe de çawa beş tevli civakê bibin divê ev yek bawayeke zelal were cibicîkirin û garantî were dayîn piştî vê jî divê gavên din jî werin avêtin
gavin guncandine o dema çek bi tamamî hatin binakirin yan jî hatin rakirin Raporlamalar ev raporên ku û rapor bên amade kirin û divê em hevdû bawer bikin baweriya me bi hemberî hev hebin باش eger em di heman hewayê henase bikin divê em baweriya me hebe divê em wek bira tev bigerin ji ber vê yekê divê desthilat zêdetir wêrek be gavên wêrekî bavêje û bendewariya me ji desthilatê باش هێژای ئەیهان چ دikeve ser desthilatê bû durustkirina vê baweriyê di navbera gelan da pêk hate û netewên cuda da li Tirkiyeyê bû baştirbûna peywendiyên Türk ji aliyekê dî em bêjin Kurdên Bakur heta Rojava û Başûrê Kurdistanê divê desthilata Tirkiye çi bike bi raya hewa? Bakın yani burada biraz bu psikolojik havayla iklimle de ev girêdayê keş û hewaya siyasiyê jî Birêz Davutoğlu ji bo piştevaniya vê keş û hewayê divê demê de sê car serdana Herêma Kurdistanê kir ev jî baweriyan durustken ev gavên wiha baweriyê durustken dema vegeriya jî çi were kirin ji bo û aliyê Dem Partî ji bo desthilatê jî zanyarî dan ev sê serdan sê serdan girin Birêz Barzanî jî hate Tirkiye ev jî gavekî giring bû û baş bû adımları gavên demokratîk bûnê alanlar için ji bo hemû aliyan û di hemû waran da divê werin avêtin ne tenê ji bo hûn zanin li Tirkiyeyê gelek Çîn hene gelek beş hene muhafazakar hene Alewî hene Sünne hene Kurd hene Türk hene bu hemû aliyan ew gav bên avêtin tenê ji bo wek aliyek neyên nîşandan eva ne tendurist e dema em demokratîk bûn dibêjin divê hemû aliyên civakê bayekî wekhev sûd jê werbigirin gavên demokratîk bûnê hên nînin em dibînin gelek kes hene gelek fermanber hene bi kanûnê bi fermanan ji karên xwe hatine dûrxistin eger aştî durust dibe eger aramî durust dibe divê ew hatine dûrxistin jî vegerin ser karên xwe eger demokratîk bûn bingeh be û hemû aliyan li xwe bigire duwarê siyasî civakî aborî hemû waran da demokratîk bûnekî pêş bikeve eger ev durust bibe hemû aliyên Tirkiye Bakur Başûr Rojhilat Rojava hemû Tirkiye de sûd jê werbigire هێژای ئەیهان divê kêvanê da mesela Davutoğlu serokê partiya hewa dibêjîtin zimanê Kurdî bihête parastin lê hetan ha partiya hewa negotiye bila zimanê Kurdî bibîte zimanê perwerdeyê hûn zalal çi dibêjin li ser zimanê Kurdî şöyle bizim aslında programımızda di bernameya me de eva bi awayekî zelal me nivîsandiye sala 2019 partiya me hate damezrandin di bernameya tû partiyek de ewqa zelal nehatiye danîn em dibêjin zaman wek ayetên Xwedê ne divê werin parastin û di nava civakê de jî bêne bikaranîn ev nêrînên me di rêznameya me de jî heye lê duwarê zimanê fermî de ew tiştekî cuda ye wek zimanekî hevbeş
Ama زمان فرمی ترکیه Türkçe لی کردی جی hayatın her alanında ده همو وارن جواکه bir ده dil haline getiriyor. دوی وره بکارانی Bu ikisini farklı ev em evet, bir dikarin ve her du ortak bir dil olmalı. juda bigirin dest Resmi dil, rast konuşmalarda zamaneki vesairede. hevbeş peviste vek zamanı Bunun fermin dışında kullanılacak le der ve diller veji varsa bunların hen muhafazası, zaman ha dibe ev korunması, zaman jim yaşatılması ben ve parastın toplumsal hayatta o da kullanılması, hamu bunların varın önünde bir engel jiyan var. مفهوم نکر اگر زمانك نبى زمان فرمية دولتي اگر زمانك نبى زمان فرمية دولتي او بتش رنگ و بتش اوا و ميكانيزم زمان تي باراستن قوا زمانك نبى زمان خواندني بفرمي نبى زمان نويساندني دولت نكا ياسا ناوج ناوا دستوري او زمان تي بشافتن و نامينه ايرونا سبي لي پرسا داوية بلا اف بهجاي ايهان نجات پرستین ترکیه و دما داویه دا گلک بتوندی نزیکی و پروسه دبن باشه رخنه یاندگیرن یعنی از خوازم و بزانبم آیا گلو اف نجات پرستین لترکیه دکاربن یعنی امکان تدایه ریا سرکفتنا و پروسه بگیرن اگر سرکفتنا و پروسه نخوازن لجهه و چیه مثلا؟ Çözüm sürecinde de meseleye en çok de prose یکم ده چارەسەریە ده مهبه دژی بو لێ نەها ئەم دبینن مهبه وەک پێشەنگێکی پرۆسەیە و برێڤە دبێ ئەڤە ji بۆ me şansێکی mezin e heta ku mehebe hebe û heta ku AK Partî jî piştevanî bide û dîsa CHP jî wek partiya dijbere sereke li gel be û partiyên wek me partiyên muhafazakariyên wek me jî eger bû hewayê berdewam be em dibêjin de encamekê erênî çêbe lê gumanên me jî hene tirsên me jî hene eger prose dirêj bibe dê xêrnexwaz derkevin em jî dibêjin ji ber vê dibêjin pêwîst e gavekî zûtir prose bigînin encamê û çi gav pêwîstin ev gav bêne avêtin em her tim vê dibêjin eger pêwîstî bir yasa heye bira yasa were derxistin eger fermanname hene bira fermanname werin derxistin û ev guhertin hemû werin kirin باشه هجای ایهان سفر استون وکیل سروک گشتی پارتیا سباروژ گلک سپاس